Van rojan mijarek ketiye rojevê bûye babeta gotûbêjê. Çi ye? Avakirina zanîngeheke kurdî ye li Almanya. Ji bo min jî bû cihê meraqê bi rastî. Wê zanîngeh zanîngeh be yan kolêjek be di nava zanîngehekê de. Meselen dibe ku kolêja kurdolojî be yan jî kolêja zanistên civakî be yan jî bi rastî wê zanîngeh be di nava wê zanîngehê de wê kolêj hebin di serê min de zêde zelal nebû ev mesele. Ev zanîngeh wê li ku derê be, wê kî tê de kar bike, wê dîplomayên wê zanîngehê îtîraf pê bên kirin yan na, wê zanîngeheke taybet be yan jî çiqas pere wê li avakirina wê zanîngehê werin mesrefkirin. Ev pere wê kî bide wan peran? Yanî gelek pirsên wisa di serê mirov de diçin û tên û bersiv jê re lazim bi rastî. Xwedê projeyê Yunus Behram e, Kurdekî ji roj avayê Kurdistanê ye. Peyamnêrê Rûdawê li Almanya Zinar Çîno ev babet şopand, wî jî weke min meraq kir. Yunus dît. Pirsên ku her kes meraq dike ji wî kirin. Yunus dibêje, Tiştekî cidî ye, zanîngeh e, wê di nava wê zanîngehê de kolêj hebin. Ew plan dikin di dawiya sala 2026 an de sala bê de ava bikin û ji bo du salan bi kêmanî 6 milyon euro ji wan re lazim in. Li vê raporta Zinar Şîno temaşe bikin. Di dema derbasbûyî de di nav raya giştî bi taybetî jî li welatên Ewropa behsa damezrandina zankoyeke bi navê Zankoya Kurdî Almanî hate kirin. Li ser evê mijarê gelek niqaş hatine kirin. Çiqa hêza Kurdan heye yan Kurd dikarin li welatekî weke Almanya zankoyeke Kurdî Almanî dirûst bikin. Ev pirse bi xwe koka wê, rastiya wê li ku derê ye? Xwediyê evê hizrê birêz Yunus Behram e. Yunus Behram kesatiyeke diyar e di nav Kurdên Almanya de. Zêdeyî 40 sal e li Almanya dijîtin û niha li gel me ye. Ew li gelek ciyan çalak e. Pêwîst nake dest zêde bide me naskirin. Mamoste Yunus ez gelek spasiya we dikim. Tiştek bala min gelek dikêşitin. Bi rastî jî projeyeke cidî heye bi navê zanko yan zanîngeheke Kurdî Almanî yan hêvî ye ev e. Dem baş mamoste spas bo navê derfetê henek di van tiştana de nabin bawer dikim. Avakirina zankoyekê û ji ber ku hêviya miletekî hêviya miletekî Kurd çi li hundir çi li diaspora Bi vê tiştê hanê mirov nikare heneka bike bi rastî. Na eva sal û nîveke li ser vî projeyê hanê kar têye kirin. Berî sal û nîvekê me dest pê kir û îro em gihiştin qonaxên xeleka berî dawî ji avakirina zankoyê de û komeke mezin ji doktor û profesor in ku di nava vî cihê hanê de cî girtine û kar dikin. Em bi hêvî ne ku di dawiya 26an de karibin dest bi kar bikin. Koma ku kar kirin di avakirina vê zankoyê de em deh kes in. Ana ji wana profesor û doktor in jî yanî wekû mînak Profesor Doktor Scholz rektorê unîversîteyê ye, wekî din Doktor Zerdeşt Hacoyê, Doktor Azad Elî, em in her wekî sê heb profesorê din î Elman in. Em komekî Ji vana ev kesê ku ana di avakirina wêna de ji pêşî de di nav de nûçê dikin. Lê wekî din di paş me de komekî zêdî 100, 150 heb doktor û profesor ê ku anha amadebûna xwe dane hazirkirin ku piştgiriya me bikin di dema ku em dest bi vê zankoyê bikin. Bûceya du sal ji me re lazim e. Eger bûceya du sal em karibin êdî zanko yan jî zanîngeh bi xwe dikare xwe fînanse bike. Ji ber gelek projeyên din jî hene. Projeyên zanyarî û ewana hene ku zanko tê de kar dike. Bûceya teleba heye ê ku pereyî bidin bi xwe dikare îca xwe fînanse bike. Lê bûceya du salan pêşî ji me re lazim e. Spas e. Em behsa teqrîben 6 milyon dikin. 6 milyon euro. Euro belê. Dibêje budceya xwendevana heye, xwendevan dê bi pere bixwînin. Yani dê dê salaneyekê pere bidin yan li gorî her zimisterê? Li gorî her zimisterekî pereyê xwe bidin weke hemû zankoyê li Almanya bin. Yani di heqîqeta xwe de li gora yasaya Alman em zanîngeheke Almanî ne li gor hemû zayeke. Kêm e yani li gorî zimisterê Almanya be nizîkî 300 euro. Di navbera 350 hetanî 500 euroyê. Vê navberê de dibe bo her. Deyî me hîn me hîn beryar nedaye belê bes di vê navberê de ye. Çi dê kirin berî wê ku hûn bikaribin herî dawiyê stafê zanîngehê hazir bûye yan hîn maye? Stafê zanîngehê reşbeleka wêna hemû hazir bûye. Beriya niha min got em ê di meha Eylûna pêşiya me de em ê konferansê doktor û profesorên Kurd çêbikin. Li şehrê Dresden û di wê dekê de em nuqteyê xaleyên dawî li ser datînin kem kar bînin. Çi banga te çi ye ji Kurdê Almanya re? Du milyon Kurd li Almanya ne bi kêmatî. Yanî yek ji sloganê me nî ke îro me pêşkêşî kir, me gote li Ewropa tenê sê çar milyon Kurd hene. Me gote tenê eger ji bona Kurdê di Ewropa bin yek Kurd yek oyro yek zanîngeh. Yanî eger her kurdekî oyroyekî bide eme em zankoya xwe rêzgar dikin û ava dikin. Ez gelek spasî we dikim. Mala we ava. Spas ji we re jî, spas bo hemû kurdên ku piştgiriya me dikin û piştgiriya xwe dikin. Gelek spas. Spas. Em lê binêrin mehane konferans bête kirin. Sala 2006 26 dibe sala vekirina zanîngeheke kurdî almanî yan na.